Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hemd û pasin her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî selat û selam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî ku di riya Xuda de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. Nehê meha Cemayîzul Axirê ji sala 1441ê piştî hicreta Pêxemberê me aleyhîssalatu wesselam got sê meha Sibatê ya ji sala 2020 a roja Duşembê piştî mêja Eşayê li gundê Xelîla li camiyê Em vê dersa he dixwînin bi Mala Muslim re ê Mala Mezûm. Ji sûretê Re'd ayeta çardeha heta ayeta hîjdeha. Belê gelî temaşevana xwişk û birayên hêja hêvî û daxwaza me ji we ev e ku hûn jî bi xêra xwe vê dersa Qur'ana pîroz, vê weşana zindî hûn jî bi hevalê xwe re parve bikin. Hûn jî ji hevalê xwe re bişênin ku bila ew jî pê xeberdar bibin, înşallah ew jî îstîfadê jê bistênin, xêra we jî pê dikeve. Belê, Bismillahirrahmanirrahîm. Lehu da'wetul heqqî Ji Allah bi tenê re ye, ne ji ti kesî dî re ye. Da'wetul heq Da'wa heq ji Allah tenê re ye. Yanî gotina heq, kelîmeya heq go la îlahe îllallah, dawa heq, gotina heq ji Allah tenê re ye. Go çi ya? La îlahe îllallah. Mana wê çi ya ev kelîme? Hemû pêxemberan dawa qewmê xwe kirine bal vê kelîmê va. Gotiye werin bibêjin bê la îlahe îllallah. Ji Allah pê ve îlah nînin. Ji Allah pê ve tu îlahekî heq nîne. Mana wê çi ye? Îlah ew ê ku jê re taet û îbadet werê kirin. Îlah yanî ew ê ku emr û fermana bike û em jî emr û fermanê wî qebûl bikin, biya wî bikin kes nîne îllallah ji Allah pê ve. Mana wê ew e. Îlah ew ê ku tişna li me serbest dike û tişna li me heram û qedexe û yasax dike. Mana îlah ew e. Îlah mana wê ku qanûn û nîzam û sîstema deynî. Ha êdî ji Allah pê ve ti kesî ku emr û fermana li me bike nîne. Hebin jî em wa nas nakin, em wa qebûl nakin. Ji Allah pê ve ti kesî ku em biya wî bikin îbadet û taet jê re bikin kes nîne em kesî nas nakin. Ji Allah pê ve ti kesî ku qanûn û nîzam û sîstema deynê û yonetima însana bi wa qanûn û nîzamê xwe bike kes nîne, kesekî heq nîne îllallah ji Allah pê ve. Yanî îlah zehf in, lê belê ewan îlaha hemû jî batil in, em wan nas nakin, ji wan re tê gotin taxût, em wan taxûta hemû wa red û înkar dikin, em kafirê bi wan taxûtan a û em dibêjin îllallah ji Allah pê ve em ti îlaha nas nakin. Îlah ew ê ku emir li me bike, ew ê ku fermana dêne. Ha ev dawa heq, ev gaziya heq, ev gotina heq ji Allah tenê re ya, ne ji ti kesî din re ya. Mana wê çi ya? Yanî ji xeynî Allah evan îlahê din hemû batil in. Dawa heq ya Xwedê ya, dawa feqa kesê din ê, dawa wan daweke batil a, dawa wan daweke pûç a. Belê. Wellezîne yed'ûne min dûnihî Ewan kesê ku ji xeyrî Allah îbadet ji hine din re dikin, yanî taet û îbadet û teslîmiyetê. Ji Allah re nakin, ji xeynî Allah taet û îbadet ji hine din re dikin. Weka got filaha û Yehûdiya taet û îbadet ji serokê xwe re, ji alimê xwe re, ji keşayê xwe re, ji pitirkê xwe re dikirin. Alimê xwe kiribûna Reb ji xwe re ji xeyrî Allah. Hinek serokê xwe, mezinê xwe, eşîra xwe, bav û kalê xwe, girre girrê dewleta xwe ji xwe re dikine Reb, îbadet ji wan re dikin. Mana îbadet bo ji wan re dikin mana wê ne ew e yanî diçine cem wan û serê xwe dênine erdê diçine secdê. Mana wê ne ev e. Mana îbadet yanî tiştekî ji te re bêje bê bike û tu jî bike, tiştekî ji te re bêje bê neke û tu jî neke. Ev emrê wî, ev nehiya wî, ev helal û serbestkirin û yasaqê wî wextê ku ziddî emr û fermanê Xwedê bin û te jî te bi ya wan kir weke ku te jê re îbadet kirî. Lewra wextê ku Ediyê kurê Hatem yekî fillah bû hate cem Pêxember aleyhî selatû weselam ku misliman bibe, Pêxember aleyhî selatû weselam ayetek jê re xwend. Di wê ayetê de wiha Rebbê Alemê me hişyar dike, Dibe îttexezû ehbarhum we ruhbanehum erbaben min dûnîllahî. Dibe van ehlul kîtaba yanî van fillah û yehûdiya alimê xwe, keşayê xwe, pitrikê xwe, hamamê xwe, rahibê xwe ji xwe re kirine Reb ji xeyrî Allah. Yanî ew kirine Rebbê xwe. Îdî Edî jê re got, Got me keşayê xwe, ruhbanê xwe, rahibê xwe got me nekirine Reb ji xwe re got me ji wan re îbadet nekiriya. Û vaya Xwedê Teala jî di Quranê de hale dibêje, Pane me îbadet ji alimê xwe re, ji keşayê xwe re, me tu carî ji wan re îbadet nekiriya. Malûma Edî fêm kir got bê qey me ne îbadet yanî me ji wan re herê secdê. Got em ji wan re neçûne secdê. Êdî Pêxember aleyhîsselatu weselam mana îbadetê jê re da famkirin. Got ma Alimê we heramiyê Xwedê tiştê ku Xwedê heram kirin alimê we ji we re helal dikir ku ma we qebûl nedikir we wilo nedikir ku belê me dikir. Ku ma êdî helalê Xwedê li we heram dikirin ma we qebûl nedikir ku belê. Ha ku ev îbadet a. Yanî mana îbadet çi ya? Tiştekî ku Xweda heram kiribê yekî din rabê wî heramiya Xwedê helal bike û tu jî qebûl bikê eva weke ku te jê re îbadet kir te wî kira Rebbê xwe. Tiştekî ku êdî Xwedê helal kirî, ew rabê ji te re heram bike, yasax bike, tu jî qebûl bike, ava bû çi? Te wî kira Rebbê xwe, te jê re îbadet kir. Ha êdî vanê ku ji xeyrê Allah îbadet ji wan re dikin, yanî biya emr û ferman û qanûn û nîzam û sîstemê wan dikin, Avane la yestecîbûne lehum bi şey'in, nikarin bersiva wana bidin, daxwaziya wana bêne bi cih, bi ti tiştî daxwaziya wan nikarin bêne cih. Yanî ez ê niha serokekî, mezinekî, axayê xwe, begê xwe, siltanê xwe, padîşahê xwe ez ê kime Rebbê xwe. Ez ê biya wî bikim. Fermanê wî, qanûnê wî, nîzamê wî ziddê qanûnê Xwedê ne û ez ê biya wî bikim. Ev nikare ti feydekê li min bike, nikare di ti daxwaziyeke min bêne cih. Naxwe nikarin daxwaziya wan bêne cih, nikarin cewaba wan bidin, nikarin feydekê li wan bidin. Îlla kebasitî keffeyhî îlel maî, îlla weke yekî guharê ser çaleke avê re û destê xwe dirêjî, kefa xwe dirêjî avê bike û bakê avê. Liyebluge fahu deqena av bikeve devê wî de we ma huwe bibalighihi ew av nagihê devê wî. Yanî here ser çalekê re û destê xwe dirêjî avê bike û bêje bê ey avê were bikeve devê min ba. Bila av were bikeve devê min de. Av wê çilo av were bikeve devê te de. Nikarê were. Haydê avan serok û mezinê bo win wa ji xwe re dikine Reb û Îlah. Avan taxûtê bo win wa ji xwe re dikine Reb û Îlah. Yanî ji xeyrî Allah win qanûn û nîzamê wana win qebûl dikin, nikarin ti menfîetekê bidine wa. Win ê daxwaziya ji wa bikin, win ê tişta ji wa xwazin, nikarin feydekê li we bikin. Weke ku tu herê ser çalekê re, ser bîrekê re û tu destê xwe dirêjî avê bikê dibê de bila av were bikevê devê min de. Na ê çilo yê avê ê kevê devê te de. Erê. Ha êdî di vê esra me de taxût û îlah û Rebbê sixte kîn in di vê esrê de ku dibêjin em şerîeta Xuda qebûl nakin, yonetim, qanûn, anayasa bila ne Qur'ana Kerîm bê, bila ne Quran bê. Naxwe dibê bila yönetim bi çi be? Qanûnê beşeriyê ku ji xwesteka dilê xwe derdixin li ser navê demokrasiyê, bi navê layîqliqê, bi navê komunîzmê û bi navê sosyalîzmiyê ku van qanûn û nîzamê derdixin, evana çi dikin? Dawa Rabbîtî û îlahtiyê dikin û berê însana jî didina van qanûn û nîzamê xwe û qanûna Xwedê Teala Quranê dibê bila Quran di mala ve daliqandî bê, Heke ji mirîkî re hate xwendin naxwe tu wezîfa vê Quranê nîna. Dibe bila ev Quran eleqa xwe bi îşê me newêne. Dibe layîqliq. Bi dîwarê layîqliqê ketine pêşa Quranê de. Dibe layîqliq manê wê çi dîn û dewlet ji veqetandî. Yanî dibe bila dîn Got Qur'ana, got Allaha, Xwediyê dîn got Allaha. Bila dînê Îslamê, bila şerîeta Xwedê eleqa xwe bi îş û karê dewletê newênê. Yanî serok û mezin û girregirrê dewletê çi emr û ferman û qanûn û anayasa derxistin, bila Qur'an nebêje çima halo kir, çima halo nekir. Yanî yasayê ku em derxin ziddî Quranê jî bin bila Quran eleqa xwe me nênê. Ê Rebbê alemê wilo qebûl nake. Milkiyeta erd û asîmana destê Xuda de ya. Bê çawa Quran eleqa xwe ji limêja me û ji rojiya me tênê. Eynî wilo Quran behsa tîcareta me jî dike, behsa nîkahê jî dike, behsa cezayê jî dike, cezayê çi heye ê çi nîne, behsa mîrasê dike, behsa berdanê dike, behsa faîzê dike, behsa îçikê dike, tê bi kê re dostaniyê bike, tê bi kê re herbê bike, tu bi kê re herbê nake, tê çilo kê, çawa kê, tê bi kê re îtîfaqê bike, tu bi kê re nake. Behsa hemû tiştî dike. Dibê na, dibê bila Quran eleqa xwe ji îş û karê dewletê bila newênê. Ma Fîrewnê Misrê jî ma ne wilo digot. Fîrewnê Misrê digot çi? Digot ma elîmtu lekum min îlahin xeyrî. Ez nizanim ku ji we re îlahinin hene ji min pê ve. Yanî ji min pê ve ti îlahê we nînin. Digot ena rabbukumul a'la. Ez Rebbê we yî herî mezin im. Yanî got Firewn digot ez îlahê we me, ez Rebbê we me. Bi çi manayê û xaye û meqsed û armancê digot ez îlahê we me, ez Rebbê we me? Yanî ez ê emr û fermana lo bikim. Ne got Rebbê Mûsa wê emr û fermana lo bikê. Hûn ê serê xwe bitewênin teslîm bibin ji emr û ferman û qanûn û yasayên min re. Ne Rebbê Mûsa hûn ê emr û fermanê wî bênine cih. Ha bi wê manayê digot ez. Rebbê we ma ez îlahê we ma. A êdî ji xeyrî Allah ev qasê dinê hemû batil in û pûç in. Welillahî yescudu men fî's-semawatî wel-erzî. Ê di asîmana de û ê di erdê de ji Allah re diçine secde dibin. Tew'en we kerhen. Hinek bi riza xwe weke bawermenda, bawermend bi riza xwe ji Xwedê re teslîm dibin. Û hinek jî bi kotekî ji tirsa şûr weke munafiqa wayê dinê. Û zîlaluhum û siha wana jî ji Xwedê re îtaat û teslîmiyetê dike bilguduwî wel asal sibuh û êvara. Sibuh û êvara ji Xweda re secde dibin. Min. Ev ayet ayeta secdê ye. Wate ku mo xwend sinete ku êdî mo herê secde bikê lê êdî em bê dest bimêjin em nikarin hene secdê. Qul tu bibêje ya Muhammed. Bipirsa Men Rabbus semawati wel ardî Kî ye Rebbê asîmana û Rebbê erdê? Rebbê asîmana, Xwediyê asîmana û Rebbê erdê kî ya? Yanî bibêje. Ew nebêjî tu cewab bide. Qul tu bibêje Allahu. Rebbê asîmana jî Allah a û Rebbê erdê jî Allah a. Yanî erd û asîman hemû yê Allah in. Rebbê wan e manaya çi ya? Yanî kontrola asîmana jî û kontrola ser wê erdê, yonetima asîmana jî û yonetima ser wê erdê jî ji Xuda re ye, ne ji ti kesî dî re ye. Lê Firewnê Misrê çi digot? Digot ya Mûsa, digot Rebbê te bila li ezmana Rebbîtiyê bike. Rebbîtiya asîmana ji Rebbê te re ya, lê Rebbîtiya erdê, erda Misrê jî, welatê Misrê û bajar û milet û xelqê Misrê jî Rebbîtiya we ji min re ya. Yanî ez Rebbê vî bajarî me û asîman jî Rebbê wan bila Rebbê te bê. Yanî yonetima asîman e, ne di destê min de ye. Ew destê bila Rebbê te de bê. Bila asîman ji Rebbê te re bin. Ew bikê baran, ew bikê şev, ew bikê biro, ew berfê bibarênê, nebarênê, bikê teyrok, bikê baran, bikê ba. Rojê dibê û tênê, heyvê dibê û tênê, stêrika dibê û tênê, dikê şev, dikê ro, dikê havîn, dikê zistan, dikê bihar, dikê payîz, dexlê şîn dikê, digo Rebbîtiya vana. Yonetima vana ji Rebbê te re, lê Rebbê Misrê ez im. Îlahê Misrê ez im. Mana wê got ku ez Rebbê Misrê me mana wê çi ya? Yanî yonetim û îqtîdara Misrê di destê min de ya. Emr û fermanê milet di destê min de ne, ez ê emr û fermana li we bikim. Qanûn û nîzam û yasa di destê min de ne. Bila Rebbê te eleqa xwe ji yonetima bajarê Misrê bila newênê. Bila ne Rebbê te wilo bêjê. Êdî Allah qebûl nake. Dibê Rebbê asîmana jî û Rebbê erdê jî, yanî yonetima asîmana jî û yonetima erdê jî, rêveberiya asîmana û erdê ji Allah re ya, ne ji ti kesî dî re ya. Ew erd jî erda Xuda ye. Ew însanê li ser rûyê erdê ebdê Xudê ne, Xudê wan çêkiriye, Xudê wan xuliqandiye, Xuda rizqê wan didê. Ê naxwe heqê kesî nîne ku van însana yonetme bike û hevsarê însana bike destê xwe de û berê wan bide dera ku bixwazê. Yek rabe ji însana re bêje filan tiştî bikin, filan tiştî neka, filan tişt yasak, filan tişt serbest heqê te nîna. Naxwe heqê kê ye ku va însana emr û ferman û şerîet û qanûn û nîzama ser serê wa bişênê? Allaha ku Rebbê alemê ya. Erê. Êdî kafir dibê na. Dibê yonetima, dibê dibê hakimiyet milletin din. Dewletê niha ê dinyayê dibêjin çi? Dibê egemenlik, hakimiyet, qayîsiz, şarsız ji millet re ya. Demokrasî. Yanî millet, çoğunluk, zehfî, piranî çi xwest dibê weke millet a. Na ne weke millet a. Weke Rebbê alemê ya. Rebbê alemê di vê Qur'ana pîroz de ji me re şiyandiye heta qiyametê anayasa ev a. Qanûn ev a. Şerîet ev a. Ji vê qanûnê pê ve ti qanûn û nîzam û sîstemê din Em qebûl nakin, em red dikin, em înkar dikin. Weke niha em 100 heb mêhvan wene mala yekî ji we. Xwediyê malê yekî bi tenê ye. Em 100 heb in. Di vê malê de bila filan tişt çilo çêbê, çawa çêbê, qaîde û quralê malê, duzena malê, yonetima malê wê ne di destê me wî 100 hebî de bê. Wê destê yekî bi tenê de bê ku xwediyê vê xanî, xwediyê vê malê kî ye ew e. Em nikarin ji xwediyê malê re bêjin Ey xwediyê malê, te here li derve bişixula, pera bêne qezenç bika, tişta ji me re lazim bêne ber destê me û êdî li wê dê rûne, eleqa xwe bi îş û karê me newêne. Em vê malê xira kin, ava kin, çê kin, çi xwarinê bixwin, çi xwarinê nexwin, em kengî razin, kengî rabin, em tiştê di vê malê de bidine kê, nedine kê, bifiroşin, xira kin, esil em in. Tu eleqa xwe me neyne, tu ji derve ve bişixule, pera ji me re bêne ber destê me, em ev 100 heb mêvanê di vir de, em ê carê qerar û quralê vê malê em ê deynin. Tiştekî wilo wernê mala te hinek wilo bikin, tê qebûl bike, kes ji me qebûl nake. Ê niha em însanê vê dinyayê, qismekî însan, ê got bê demokrasî, ê got bê layîqliq, ê got bê komunîzm, ê got bê sosyalîzm, evana eynî dawê dikin. Dibê bila Allah Baranê ji me re bişênê. Tamam. Ew îşê Allah a. Bira Allah dexlê û fêkî û şînayî û geya ji min re ji me re şîn bike. Bira Allah heywanê me guhanê wa tije şîr bike. Dexlê bixwe şîr bikin. Bila Allah ji me re bike roj û şev. Bila Allah ji me re bike havîn û zistan û payîz û berf û baran. Ev bila Allah va îşa bike, lê êdî hate îşê yonetma nav me însana, qaîde û qural êdî bila zina serbest bê an ne serbest bê, dibê êdî em ê vê qerarê bidin. Îçkî, qumar bila serbest bê an bila yasax bê dibê em ê vê qerarê bidin. Dibê bila Allah ji vî îşê me neştexilê. Faîz bila serbest bê an bila yasax bê dibê em ê qerara xwe bidin. Di mîrasê de behra kurik çenda a keçikê çenda bila ya kurik di do bin yek bê ya keçikê yek bê do bê bila weke hevdu bin bila çi bê em ê vê qerarê din bila xuda vê qerarê nedê. Nîkah, zewac. Bi çi şiklî dibe? Heta çenda dikarê bizewicê, tu nikarê bizewicê. Em mê vê qerarê bidin. Telaq, berdan, bila destê jinê de bê, bila destê mêrik de bê, bê bila Allah eleqa xwe me vê neyênê. Em ê bidin, em ê vê qerarê bidin. Ava ê niha jî wilo dikin, em ê seçimê kin. Em ê referandumê kin. Zehfê millet got çi? Weke millet a. Na. Ne zehfê millet, got millet hemû bi tevahî Yekîtî, yek, xebera xwe bikine yek, tişta ku Xwedê heram kirî ku bê helal em qebûl nakin. Tişta ku Xwedê helal kirî ku bê heram em qebûl nakin. Wê weke xwediyê malê bê, wê ne weke mêhvana bê. Yanî. Qul tu bibêje ya Muhammed Ji van kafira re bêje, Efettexestum min dûnîhî ewlîya, Hûn çawa ji xeyrî Allah hûn diçin hinek serok û mezin û îlah û Rebne din hûn ji xwe re digirin? Yaw ji xeyrî Allah hûn diçin hinek mezin û serokne din hûn digirin, hûn bi ya taet û hûn taet û îbadet ji wan re dikin û hûn qanûn û nîzamê wan hûn têne cih hûn ji wan re îbadet dikin. Mesela niha diçin çi dikin? Dibê hakimiyet ji milet re ya. Serok û mezin û wekîlê milet wê qanûna çêkin û em jî em ê vana kine serok û mezinê xwe û em ê biya qanûn û nîzamê wa kin. Hûn çawa ji xeyrî Allah hûn diçin hinek serok û mezin ne din ji xwe re digirin? Evan serok û mezin û îlahê we û taxûtê we la yemlîkûne li enfusihim nef'en we la zarra nekarin feydekê li xwe bikin, nekarin zerarekê ser xwe bidin alîkî. Yaw çawa yekî ku nekaribe feydê li xwe bike, nekaribe zerarê li xwe bike, hûn çawa hûn wî dikine welî û serok û mezin ji xwe re, hûn wî dikine Rebbê xwe û hûn biya qanûn û nîzamê wî dikin? Ev ev însan jî, ew Firewnê Misrê jî însanekî weke wê ye. Gava nexweş bikeve nikarê xwe rehet bike, nikarê nexweşiyê ser xwe bidê alîkî. Gava birçî bibe nikarê wê birçîbûnê ji xwe bibe. Nikarê bi birçîbûna xwe, nikarê bi xewa xwe, gava xew bi ser de were nikarê zora xewa xwe bibe. Gava mirin bi ser de were nikarê mirinê bi ser de bide. Vîrusek, mîqropeke ku bi çava nayê dîtin, dikeve nav xwîna wî de nikare bi wê mîqropê ya însanekî ku nikaribe yekî weke wê ya nekarê feydê bide, nekarê zirarê ser xwe bide alîkî. Hûn çawa hûn diçin hûn wî dikine serok û mezin û rêber û rêzan ji xwe re? Ev tiştekî ecêb e yanî, wilo nekin. Qul, tu bibêje ya Muhammed ji wan re, Hel yestewîl e'ma wel basîr, ê kor û ê bi çav ma dibine wek hev? Na, yekî kor bê û yekî bi çav bê nabê wek hev. Yanî mana wê çi ya? Ê kafir weke koran e, pêşiya xwe nabînin, heqiyê û rastiyê nabînin û bawermend û misliman jî weke ê bi çav bin. Yanî bê çawa ê kor û ê bi çav nabine weke hev, misliman û kafir jî nabine yek. Nabine weke hev. Ev ê kafir, riya ku Rebbê wî, qanûna ku Rebbê wî jê re şiyandiya, ev qa ayet û delîl û ayetê di kaînatê de, Wa nabînê, ji wan re teslîm nabe, ji mezinatiya Rebbê alemê re teslîm nabe, lê bawermend ayetê Rebbê xwe nas dike, di kaînatê de ayetê wî dibînê, di Quranê de ayetê wî fehm dike û ji wan ayeta re teslîm û berdest dibe, ê ma dibine weke hev? Helbet nabine yek. Em hel testewî zulumatu wen nur, gelo tarîtî û ronayî ma dibine yek? Nabine yek. Yanî kufr û îman. Xwedê Teala dibê kufr weke tarîtiyan e û îman jî weke nûrê ye. Bê çawa rehnayî û tarîtî nabine yek, eynî wilo kufr û îman jî nabine yek. Kufr çiya înkarkirin, kufr. Mesela niha ev qedeh, qedeheke hesinî ye destê min de, ez bêna wala ev ne qedeha hesinî ye, ev qedeha camî ye, cam, naylon e, mîqa ye, kevir e, dar e. Eva min înkar kir. Ev hesin e, bêna wala ne hesin e. Ev dar e, ev cam e, ev naylon e, ev mîqa ye. Aydî kafir jî înkar dikin. Înkara çi dikin? Ne ku îleh înkara hebûna Allah dikin dibê Allah nîna. Hebûna Allah qebûl dikin. Lê belê hebûn tenê qebûlkirina hebûna Allah ku erd û asîman xuliqandiye ew bi tenê ne kafî ya. Ew ne bes a. Wekî ku Allah heye, Rebbê alemê ya, wî kaînat xuliqandiye tiştê di kaînatê de, ê divê ku naxwe tu qanûna wî jî tu nas bikî. Şerîeta wî jî tu nas bikî. Tişta ku ji me re gotî jî divê ku tu qebûl bikî. Pêxemberê ku ji me re şiyandî jî divê ku em qebûl bikin. Roja qiyametê jî baweriya me pê hebe. Baweriya me bi cenet û cehenemê hebe. Baweriya me bi hemû tiştê divê Quranê de hebe. Haydî kafir ji ber ku qanûna Xwedê, şerîeta Xwedê, dînê Xwedê înkar dikin ji wan re tê gotin kafir. Haydî kufr weke tarîtiya ye û îman jî weke ronayî û nûrhê ye. Em cealû lîllahî şurekaa Ma qey avana ji Allah re çawa ji Allah re hinek şirîka çêdikin? Mezin e ji Allah re ne şirîkekî tenê çêdikin. Ji Allah re gelek şirîka çêdikin. Geleka dikine şirîkê Allah. Di çi de dikine şirîkê Allah? Di qanûnçêkirin û îbadetkirinê de dikine şirîkê Allah. Bê çawa heqê îbadetkirinê ji Allah tenê re ye? Dibê na na em ê di tiştna de dibê em ê biya serokê xwe, mezinê xwe, patronê xwe û filan kes û bêvan kes kin. Em ê biya nefsa xwe kin. Em ê biya urf û adetê xwe kin. Mesela urf û adetê ku ji bav û kala maya dibê em ê biya wa bikin. Ava urf û adetê bav û kalê xwe dikine şirîkê Allah. Di tişna de biya nefsa xwe dikin. Nefsa xwe dikine îlah, dikine şirîkê Allah. Di tişna de biya serok û mezin û padîşahê xwe dikin. Ava vana çi dikin? Wan serok û giregirê xwe dikine şirîk ji Allah re. Weke niha dewletê niha ê di dinyayê de zaf şirîka ji Allah re çêdikin. Dibê hakimiyet Milletindir, ji millet re ya. Rebbê alemê di vê Quranê de dibêje Înil hukmu illa lillahi, Hakimiyet ne ji ti kesî re ya, illa ji Allah re ya. Ew dibêjin na, dibê hakimiyet ji millet re ya. Yanî millet hemû heqê wî û hukm û qanûn û yasaya deynî heye. Heqê wî heye ku hukm bike. Êdî serê çar sala pênc sala wê seçimekê, referandumekê wê bikin. Wê bê ey milet seçimekê bikin wekîla ji xwe re hilbijêrin. Hûn her ro nikarin ji bo qanûnekê hûn leb bigihêne hev hûn qanûn û yasayekê derxin. Êdî ji çar sala pênc sala carekê Hinek wekîlê xwe bişênin, ev wekîl heta pênc sala wê ji dêla we a wê ji dêl we ve wê qanûn û yasaya derxin. Ava ew qa wekîl, ew milet, ew wekîlê milet hemû dibine şirîkê Allah. Em jî wa şirîka qebûl dikin, qanûn û yasayê wana em qebûl dikin, em heqê qanûnçêkirinê didine wana, em wa dikine wekîlê xwe û em dê di qanûna çêkin. Yaw hûn çawa ji Allah re şirîka çêdikin? Xeleqû ke xelqihî, qey van şirîka jî weke xulqiyeta Xwedê hinek tişt xuliqandina. Îdî feteşabehel xelqu, îdî got bê wela xelqê Xuda û xelqê wan şirîka tevlî hev bûa. Eleyhim ji wan a, îdî wa jev dernaxin, îdî ji dêla ku îbadet ji Allah re bikin diçin ji van şirîka re dikin. Na! Qul tu bibêje ya Muhammed ji wan re, Allahu xaliqu kulli şeyin, Xaliqê hemû tiştî, aferendekarê hemû tiştî, yaraticiyê hemû tiştî Allah e. Ê ku erd û asîman xuliqandiye Allah e. Ê ku dar û ber û behr û masî û heywanatê tê de xuliqandine Allah e. Ji zerrê Heta tişta mezin yê ku zerre, atom, xuliqandiye Allah e. Ê ku pela darê xuliqandiye Allah e. Tişta berçav û ne li berçav. Ew vîrusa bi çava ku nayê dîtin niha ku li Çînê bela bûa. Ha ew vîrus jî ê ku xuliqandiye Allah e. Allah xaliqê her tiştî ye. Di çêkirinê de bê çawa şirîk ji Allah re nînin. Kesî bi Xwedê re erd û asîman û stêrik û roj û heyv û dar û ber û însan û heywanat kesî bi alî Xwedê şirîkê Xwedê nîna. Ha bê çawa di xaliqiyetê de şirîk ji Allah re nînin, eynî wilo di îlahtiyê de jî, di Rabbîtiyê de jî şirîk ji Allah re nînin. Yanî di îbadetkirinê de jî şirîk ji Allah re nînin. Yanî di qanûnçêkirinê de jî şirîk ji Allah re nînin. Ya ku hineka alî Xwedê erd û asîman çêkiribê, em ê bê naxwe heqê wî yekî heye di çêkirinê de şirîkê Allah bû, ê naxwe bila di qanûnçêkirinê de jî şirîkê Allah bê. Bê çawa di çêkirinê de şirîk jê re nînin, di îbadetkirinê de jî şirîk jê re nînin. Em ê jî wî tenê re îbadet kirin. Lewra di ayeteke din a Qur'ana pîroz de Rebbê Alemê dibêje çi? Dibê Ela lehul xelqu wel emru. Ela hişyar bin. Bala xwe bidinê de, dîqat bin. Lehu ji Xuda re ya, ji Xwedê bi tenê re ya. El xelqu, çêkirin jî ji Allah tenê re ye ne ji kesî dî re ya. Wel emru, û emirkirin û fermankirin jî ji Allah tenê re ya ne ji ti kesî dî re ya. Êdî kafirê niha, muşrikê niha dibêjin çi? Dibê erê wala di çêkirinê de ne şirîkê Allah in, ji xwe nikarin. Lê di emirkirinê de, di fermankirinê de jî dibê em dibê em jî şirîk in. Dibê em ê yasayê xwe derxin. Dibê em ê qanûn û nîzamê xwe çêkin bi navê demokrasî û layîqliqê û komûnîzmê û sosyalîzmê. Rebbê alemê, Ve la yuşrîku fî hukmî eheden, Allah kesî di hukmê xwe de nake şirîkê xwe. Ma ana hinek ji me di mala di mala xwe de di yonetim û îdare û qaîde û quralê mala xwe de hinek hineka dikine şirîkê xwe. Na. Dibe heyra mal mala min e. Zarokê min in, pîreka min e, xaniyê min e, min bi teaba xwe, min perekê xwe çêkiriya, yonetima vê malê, quralê vê malê esil ez im, ez ê deynim. Yekî mêvan ji derve ve were, ji xwediyê malê re bê filan kes tu li wê de rûne û behsê ne dengê xwe neke, quralê vê malê destê min de, tê qîma min nayê, mo kesî nake şirîkê mala xwe, mo kesî nake fabrîqa, şirîkê fabrîqa xwe û şirketa xwe newlo, dikana xwe. Ha Rebbê alemê jî wela yuşrîku fî hukmî eheden kesî di hukmê xwe de nake şirîk. Qîma Xwedê bi şirîka nayê. Lê hinek însan xwe dikine şirîkê Allah. Dibê em ê yasaya derxin. Erê. Yekî got dê da yekî got baweriya wî tewhîdê nîn bê yekîtiya Xwedê Teala ma mo bêjê Xwedê ji te razî bê çawa mo pê gunehkar dibê an na. Ya wexta got muşrik bê yekîtiya Allah Qebûl neke yanî heqê îbadetkirinê nedê Allah tenê, bidê hineke din jî ya ya êdî ne misliman e. Got bê wala la yê got la îlahe îllallah qebûl neke. Mana la îlahe îllallah çi ye? Ji Allah pê ve îlah nînin. Mesela got bê ji Allah pê ve xaliq nînin ew jî nayê qebûlkirin. Tamam kafir dibêjin ji Allah pê ve xaliq yaratıcı ê ku erd û asîman çêkiriye ji Allah pê ve kes nîne. Lê dîsa tenê nabe misliman. Lewra Xwe Teala di gelek ayetên Quranê de dibêje ya Muhammed we le în seeltehum heger tu ji van kafira bipirsê men xeleqe semawatî wel erz kê asîman û erd xuliqandine tu ji wan bipirsê wê cewaba te bidin leyqûlunnallah wê bibêjin Allah xuliqandiye. Mêzine kafir dibêjin Allah erd û asîman xuliqandiye jî dîsa dibine kafir. Çima? Îlehtiyê qebûl nakin. Îlehtî. Mana îlah çi ya? Ê ku bi heqî jê re îbadet werê kirin. Yanî ê ku emr û ferman û şerîet û qanûn û sîstema ji me re deynê ew bi tenê ye, ji wî pê ve kesî dî nîne. Ê yekê ku bê qebûl neke ew bû muşrik, tu nikare bê Xwedê ji te razî bî. Qulillahu xaliqu kulli şeyin ve huvel vahidul qehhar. Ew Allah yekî bi tenê ye û El Qehhar. Zora hemû kesî dibe, zora ebdê xwe dibe. Yanî serdestî hemûa ye. Wî Allahî enzele mînes-semâi mâen ji asîmana baran ji we re barandiye, nazil kiriye. Yaw kî baranê dibarênê? Allah. Ê naxwa ê ku bi kêrî baranê newê ku baranekê bidê ma, ew bi kêrî ku em jê re îbadet jî bikin kêr nayê ku em heqê îlehtiyê bidine wî. Kî baranê bişênê heqê îlehtiyê jî ê wî ye. Êdî Xwe Teala ji we re baran ji asîmana ji ewra ji ewra baran barandiya. Û fesalet ewdiyetun biqederiha, êdî hinek niwal bi qasî wê baranê diherikin. Fe ihtemele seylu zubeden, zubeden ne wilo? Zebeden çi? Erê. Fe ihtemele seylu zebeden û êdî ew Lehî li xwe hilgirê ew kefik, yanî bi ser wê lehiyê kef, qirşik, darik, çop, mop pê dikevin. Wa mimma tuqidûne aleyhî û tiştê ku win pê têxin finnarî di agir de. Ha ew tiştê ku win agirê xwe pê têxin ew jî Rebbê alemê ji we re xuliqandiye ji we re nazil kiriye. Belê. Îbtîgaa hilyetin wa mimma tuqidûne aleyhî tişta ku win li serê Pê têxin finnarî di agir de. Ewan cewherê madenê erdê weke zêr û zîv û paxir tê em wana çi dikin? Em wa dihelênin, he ev jî ji asîmana Rebbê alemê ji we re şiyandina. Îbtîgaa hilyetin ji bo ku hûn ji xwe re xemla û xweşikatiya weke zêr û zîv û bazin û guhara wa hûn derxin. Ew meta'in Yan jî hûn tiştê ku hûn pê menfîetê ji xwe re bibînin weke firaxa filan e bêvana hûn ji xwe re çêbikin. Zebedun mîsluhu Eynî ev jî tiştine weke tûka ku li ser vê lehiyê dikeve yanî bê çawa li ser lehiyê Wexta ku niwal herikî û lehî herikî bi ser wê lehiyê de weka qirşik û çop û qirêj û darik û tiştikê pîs ê pûç bi ser dikevin, ha ev meden jî eynî wilo wextê ku we heland îdî ya safî û ya pîs ji hev diveqetê a pûç a îdî qirêjî îdî ew kefka wê pîsiya wê bi ser dikevê. Kezalike yadribullahu l-haqqa wel-batila Ha Rabbê alemê heqiyê û batilî wiha ji we re beyan dike. Yanî vê çawa wextê ku lehî hat ew darikê pûçê ku bi ser dikevin ewana tiştê pûç û batil in. Wexta ku tu madenekê tu bê ez ê bihelênim weke zêr û zîv A safiya wê heya û a êdî pûça wê, gemara wê, kefa wê ku êdî tu ser digirê û tu tavê jê heya. Ew êdî ya pûç û batil a, çopa wê weke tu tu pey nakevê. Ha wilo heqî û batil jî Rebbê alemê ji me re beyan dike. Yanî dibê ev zêr ê safî, zelal ku jê diherikê ew heqî ya, ew tiştê dî batil e û pûç a. Fe emme zebedu heçîka ew lehî tiştê ku bi ser lehiyê dikeve feyezhebu cufaen ew diçe ew batil a me wî tavê jî. Ve emme ma yenfe'un nasa lê êdî ew tiştê ku menfîetê dide însana mesela ew av ew ava wî çemî ku diherike feyde dide lê ew qirişkê ku bi ser dikevin hemû pûç in mo tavê jê. Ew madena zêr û zîv ku mo di helênê zêrê xalis jê digirê ew heqîqet a, ew weke îslamê heqî ya. Ew tişta dîdî ku bi ser dikeve qirêja wê em tavêjin. Êdî feyemkusu fîl ardî ew jî tişta ku menfîetê didê însana zemanekî di erdê de dimênê. Erê ha batil jî eynî wilo tiştê batil û pûç diçê çiqa batil wilo bi ser bikeve jî Niha wextê ku lehî rabû tevî qirşik û pûç û qirêj bi ser dikeve mot bê qey ew zehf a. Lê peyre gava sekinî hemû wê mêne li wê dirî. Gava av çû ewqa qirşik wê mêne li wê dirî. Ha êdî carna batil wilo bi ser dikeve bi ser dikeve jî di hinek zemana de lê batil wê wextekî wê herê eynî weka wê qirêjê. Ha kezalike yadribullahu l-emsala Ha Xwedê Teala mînak û orneka halo ji we re beyan dike. Gelî temaşevana bila xêra we bê vê weşana zindî bi hevalê xwe re parve bikin, paylaşme bikin. Xwedê xêra we qebûl kê, Xwedê ji we razî bê. Bi sayfa ji hevalê xwe dawet bikin. Û hevalê xwe jî bi xêra xwe dawetî vê sayfa evîndarê Îslamê bikin. Bila xêra we bê, Xwedê ji we razî bê gelî temaşevana. Erê. Lillezîne stecabû li rabbihim Wan kesê ku cewaba Rabbê xwe dana, yanî Rabbê wana di bakê wan, Rabbê wana dawet dike û ew jî cewaba Rabbê xwe didin, yanî îmanê pê tênin. Vêga dawa heq, gaziya heq, gotina heq ya Xwedê bû, La îlahe îllallah. Rabbê alemê dawet kê xwe, daxwazî kê ji me dike, bê werin bibêjin La îlahe îllallah, ji Allah bibe ti îlahekî din qebûl nekin. Werin îmanê bi min û qanûn û pêxemberê min bênin. Ha êdî ê ku cewaba Rabbê xwe bidin, yanî bêjin, Belê, ser çava, cewaba Rabbê xwe bidin, yanî taat û îbadet ji wî tenê re bikin, ha ji wan kesa re el-husna. Ji wan re husna heye. Yanî a qençtir û spehîtir û xweşiktir û delaltir ji wan re heye ku cennet e. Yanî wan kesê ku cewaba Rebbê xwe bidin, yanî daxwaziya Rebbê xwe qebûl bikin, yanî ji wî tenê re îbadet bikin, aha ji wan re cennet heye. Naxwe ê ku îmanê bi Rebbê alemê newênê, îbadet ji wî tenê re neke, qanûna wî, şerîeta wî qebûl neke, ji wan re cennet nîne. Naxwe çi ji wan re heye? Eva yê bêjî. Wellezîne lem yestecîbû leh. Wanê ku cewaba Xwedê nedane, yanî bersiva dawa Xwedê qebûl nekirina, ha ji wan kafira re, Lew enne lehum ma fil ardî cemî'en, heger ji wan re tiştê erdê hemû yê wa bin, û we mîslehu me'ehu, û bi qasî wê hineke dî jî pê re. Yanî avanê ku cewaba Rebbê xwe nedane ku kafir in, tiştê di erdê de hemû ê wa bin, Û bi qasî wê jî pê re, yanî bi qasî dinyayê tiştine dî jî bi wa re hebin, pê re hebin, leftedew bîhî û ji xwe re bikine fidya, wê kine fidayî, wê bêdeqene em ji ezabê qiyametê xilas bibin, roja qiyametê. Ji bo ku xwe ji wî ezabî xilas bikin, tiştê di erdê de hemû ji wan re ku hebin û bi qasî wê jî pê re ku hebê, wê bikine fidayî deqene xwe ji ezab xilas bikin. Lê belê xila fidayî, fidya, fidye ji wan nayê qebûlkirin. Ulaîke ha van kesa lehum sû'ul hîsabî, ji wan re hîsabekî pîs û giran ji wan re heye. Yanî wê Xwedê Teala wan ceza bike, Xwedê Teala wan efû nake. Û we me'wahum cehennem û cihê wana jî dojeh û ceheneme ya. Cihê van kesa jî ceheneme ya. We bi'sel mîhad ew der çi doşekeke pîs a. Ew cehenneme çi cihekî pîs e ku ji xwe re tê de rûnin. Belê. Yekî pirsek kiriye sêda, gotiye bara bi xêr bê. Ji te razî bê. Dibê sêda hinek dibêjin vê ayetê 20 cara bixwînin veya xwe vê ayetê 40 carî bixwînin û nê ji vî derdî, ji vê nexweşiyê û nê xilas bin. Gelo me hukmê vê çi ye? Vêga Rabbê Alemê di Qur'ana pîroz de wiha dibêje, Bismillahirrahmanirrahim Ve nunezzilu minel Qur'ani ma huve şifaun ve rahmetun lil mu'minina. Em ji Qur'anê ayet ne wilo dişênin ku van ayete şifaun ve rahmetun lil mu'minin. Ji bawermenda re bibe şîfa û bibe rehm, rehmet. Yanî Quran, xwendina Quranê, guhdarîkirina Quranê, emelkirina bi Quranê ji bawermenda re şîfa ye. Şîfa ya ji nexweşiya maddî a ku li ber çav xuya dike û ji nexweşiya manewî re jî şîfa ye jê re. Rehm, wexta ku em biya wê bikin pê emel bikin dinya û axiretê de yê bê sebebê ku Xwe Teala rehmê û qenciya li me bike. Yanî însanekî nexweşîkek pê re hebe, kul û derdekî manewî, bêhntengiyek, adiziyek pê re hebe, vê Quranê hinek ji devera Quranê bixwêne ji xwe re lê guhdarî bike, ew hesandina wê, ew guhdarîkirina wê jî gava Rebê Alemê bixwaze wê jê re kê şîfa dibe. Lê ku bêwala vê ayetê hilqa cara bixwêne, yanî di hedîs nade. Tiştekî wilo heger hatibê em ê qebûl bikin, lê axleb di hedîsa de tiştê wilo nehatiye ku bi vê ayetê hilqa cara bixwêne, vê hilqa cara bixwêne wê bê şîfa ji hal were. Di hedîsa de wilo nehatiye. Lê belê çiqa Quranê bixwêne bi qasî şîfa ye. Yanî Xwe Teala Quran şiyandiye ne ji ber ku bibe şîfa ji nexweşiyê bedenî re, belê ji wê re jî bê xaya Quranê ew e ku em ji xwe re bikine rêhber û rêzan ji axireta xwe re, dinya û axireta xwe ji me re bibe qanûn. Em pê bimeşênin. Lê belê xwendina Quranê jî şîfa ye, guhdarîkirina wê jî şîfa ye. Rebbê Alemê dibê Ela bi zikrillahî tetmeinnul qulûb. Ela hişyar bin. Bi bîranîna Allah, bi zikrê Xwedê qelb mutmeîn dibe. Yanî qelbê însanekî wexta ku bêhnteng bê ya aciz bê, wê bi çi bêhna wî ferah bê? Bi zikrê Xwedê. Yanî bi Quranê. Navekî Quranê zikr e. Zikrê Xwedê ku Quran e, bi bîranîna Quranê wextê ku Quranê bixwînî înşellah qelbê wî yê mutmeîn bibe, qelbê wî yê xweş bibe. Belê. Wa axiru da'wana enil hemdulillahi rabbil alemin Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rabbê alemê ye.